HDP ile ittifak kuranların Ji aliyê desthilatiya Tirkiyê ve ji bo girtina Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ê her roj daxuyanî tên dayîn. Parlamentoya Tirkiyê 27 ê Berfembarê dest bi bêhnvedanê kiribû û piştî mehekê jî cardin dest bi kar kir. Di roja yekemîn de jî Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî daxwaza girtina HDP'ê kir. Li gorî desthilatiyê HDP wek rêxistineka terorîst tê pênasekirin û ji bo wî jî daxwazên girtinê tê kirin. Rayedarên HDP'ê vê yekê bi tundî rexne dikin. Onurlu bir barışa giden yolu önünü hep birlikte açmak. Di grûba HDP'ê de hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan ev tewambarkirin bi tundî rexne kir. Li gorî Serokê Komeleya Mafê Mirovan Ozturk Turkdogan ev daxuyaniyên desthilatiyê binpêkirina hiqûqê ye. MHP'nin HDP'nin kapatılması. MHP pir dixwaze HDP bê girtin û di her platformê de jî daxwaza girtina HDP'ê dike. Ya rastî ana desthilatdariya Tirkiyê akp û MHP di her warî de xetimiye û nikarin ku pirsgirêkên Tirkiyê çareser bikin. Heke Tirkiye dixwaze pêş keve, berî her tiştî pêwîst e ku pirsgirêka Kurd çareser bike. Lê li meclisê xwediyê gotina çareserkirina kêşeya Kurd jî her HDP ye. Parlamenterên HDP'ê jî dema vê yekê dinirxînin, van daxuyaniyên desthilatiyê wek dijayetiya Kurdan nîşan didin. Li gorî parlamentera Serokê AKP'ê Recep Tayyîp Erdogan û Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî hiqûqa Tirkiyê binpê dikin. HDP'ye yönelik olarak bir baskılama, bir kıskaç hareketi. Di her warî de dixwazin ku HDP'ê têxin nava tengasiyan. Armanca desthilatê ew e ku HDP'ê bêdeng bikin. Ana bi hezaran mirov hatine girtin. Hevserokên me, parlamenterên me xistine girtîxaneyê. Serşaredariyên me jî qeyûm hatine wezîfedarkirin, lê bi van tundiyan dîsa jî nikarin ku partiya me bêdeng bikin. Partî girtin niga çend cara heta niga heft heşt partiyê me girtin, vana girt. Partiya HDP'ê ji bo demokrasiya gelê Kurd, ji bo demokrasiya gelê Tirk, ji bo xebatvanê vê vî gelî programa wê heye, xebata wê heye. Eva programa me, xebata me ki çêdibe, wî çaxî gel ji ba me hişyar dibe. Şera navbera desthilatî û opozisyona Tirkiyê piranî li ser HDP'ê dimeşe. Armanca Îttifaqa Komarî ew e ku HDP'ê ji Îttifaqa Millet dûr bixîne. Lê li ber vî jî HDP her warî de gilî dikin. Di vî warî de lê opozisyon jî têra xwe HDP'ê naparêze. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.